Kurd zaten em zanîn miletê Kurd miletekî Musulman e li hemû miletê Rojhelata Navîn Musulman Erê wela Musulmantir e. Tarîxa wî şey çi caş miletê Kurd zulm nekiriye hiç kesekî. Ne wela nekiriye. Eve 35 sal e ew zulmê bi şiklê li miletê me dikin. Emma suça me hey, suça doskiya hey, ya pinyanişiya hey, ya va eşîretana hey. Zor şerm e, eyb e. Bên insanekî di nav me hindek insanê zor pûç û çineyî. Pûç û çineyî ne. Evane hiç elaqe bi Kurdayetiyê ve niye. Se navê Kurdayetiyê tên zulmê li me dikin. 35 sal eşîreta me ya gerdiya 350 şehîd me day. Nav sê kampê wan jî dayik bûn. 400 gazî ji me hey ema me ew mecale nedayê ku bên neferekî me benederî bikucin. Yani ez vê sûçê cara ekî bû te damnêm. Bo pinyanış ya damnêm. Bo reis eşîretê gewarê damnêm. Zor şerme hende xwe bêdeng kin miqabil vane. Ma eve çi ne? Ev millete çawa digot tu ve xwe rezîl ket min destê vane da sê çar xwê riyek bên ciyekî heç insanê wan dillê bigirin biben û bikujin û para lê bistînin û zulmê lê bikin û xedrê lê bikin û milletê Kurd çi cavê qebûl nake, Musulmanî çi cavê qebûl nake. Suça mela şehey, melayet meş dibî dengê bikin. Nabî muqabil zulmê rawestin. Nabîtin tibî pişta mezlûmı bikirin. Her rojê were kurê vey bigre, kurê vey bikuje, kurê vey bere çiya, kurê vey xedrê lê bike, kurê vey zulmê lê bike. Ew heqaretekî zor e ez hed bey.